اندامێکی شاندا ئۆپۆزیسیۆنا سووریە چەکدارن ئارتێشە ئازاد ji bo danûstandinên esîtana ragihan ku ew amade ne bi operasyoneke leşkerî li ser deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê pêk bînin. Endamê şanda opozîsyona Sûriyê çekdarên Artêşa Azad Aqîd Ehmed Osman di hevdîtinekê da ji Ajansa Anadolu ra dazanîn ku çekdarên Artêşa Azad amade ne wekû çawa operasyon li Efrînê û Mertala Ferat pêk anîbûn heman operasyonên li Rojhilatê Feratê û deverên Kurdî yên Kurdistana Sûriyê pêk bînin. Osman serbar kir û got ku hebûna Amerîka li devera Rojhilatê Feratê piştevaniya wê ji çekdarên PYD ra ji sedemên serekene ji bo paşxistina pêkayîna operasyonê li deverê. û got ew bihêvî ku danûstandin derbarê derketina çekdarên PYD ji devera Rojhilatê Feratê di navbera Washington û Enqere da werin li darxistin. Beriyan hajî ragihandina Tirkiye eşkere kiribû ku çekdarên Artêşa Azad yên hevpeyman bi Tirkî ra dest bi amedekariyên xwe ji bo pêkayîna operasyoneke leşkerî li ser Rojhilatê Feratê kirine. Ji alî xwe ve Tirkiye berdewam gedgefên xwe de bi pêkayîna operasyoneke leşkerî li ser deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê yên sînorî bi Tirkî ra. Bi behaneya paristina ewlehiya xwe ya netewî çekdarên PYD. Kudriya wê behaneyê da hejmarek ji gundewarên Kurdî yên sînorî bi Tirkî ra li Kobanî û herêma Cezîrê tûbaran kiribû. Di encam da hejmarek şehîd û birîndar ketibûn. Ev gefên Tirkî û amedbûna çekdarên Artêşa Azad ji bo pêkayîna operasyoneke leşkerî li ser deverên Kurdî dibe cihê metilsîr cemmalatiyan, bi taybet welatiyên gundên sînorî ku di encama we yekê da neçar dibin berê xwe bidin dever nedin da ku xweşbalefir û topan biparêzin.